Li bakurî paytexta DAIŞ'ê bajarê El Reqa bi 45 kîlometr şer û pevçûn dewam dikin di navberî yekeniyên parastina gelê YPG û çekdarên DAIŞ'ê. Li hemberî pêşketinên ku YPG'ê bi dest xist li wî milî DAIŞ car caran êrîşên biçûk pêk tîne lê ew êrîş rastî bersivdayîna şervanên YPG'ê tên. Şervanên YPG'ê ji dengê Amerîka re diyar kirin ku di navberî wan û DAIŞ'ê de yek an du kîlometr hene û ew dixwazin carne ku sizme bikin û topên hawanê davêjin lê em bersîva wan didin û ew paşva dikişên. Milê çar pênc kesin bijîn weko tîmeke, taximeke tabûr e disekinin. Her tim yekê kewin tabûra hez dikin cihek statuyê peyda bikin. Ama hevalên me ji xwe nahêlin zaten hevalên me bersiv didin. Hevalên me bersiv didin. Mesela ew heya gel heya gel vir tên, heya gel xwaniya tên, şev jî tên, şev em hereketan pir dibînin. Tên suîqastçiyê wan tên, hawana tozin, zêdetir tên çi tê silahên giran tê destê me dişoxlînin. Hez kin sizma bikin, hez kin erîşek bikin ama erîşan em eyb dikin. Hemû em dizivirin. Şervanên YPG'ê mewziyên xwe li wan deveran amade kirine û her tim ew şiyar in ku êrîşên DAIŞ'ê vegerînin. Her wiha balafirên şer yên Koalîsyona Navnetewî û yên Amerîka her tim li ezman in û dever û cihên DAIŞ bombebaran dikin. Raqa niha dikeve milê me qayê dûz. Dikeve milê me raqa pêşiya wê ne çete jî hene. Pêşiya wê çete hene uçax lê did. YPG piştî ku bajarê Girê Spî rizgar kir û xeta cebhê saxlem bû ji Kobanê ta Girgêlekê êdî amedkariya xwe dike ji bo operasyona rizgarkirina bajarê El Reqa û ji bo vê operasyonê berî demekê Amerîka 50 ton ji çek û cebilxane ji YPG'ê re li wê deverê danî û ji bo rizgarkirina bajarê El Reqa hêzên Sûriya a Demokrat hate damezrandin û gelek hêzên Ereb beşdar bûn ku şerê DAIŞ'ê bikin. Ew giringiya tenê ew alîkariya alîkariya çeka û zaten çeka ku xwestena nêzîk 50 tonî çek dan me ew jî giringiya wê û hazirtiya wê yanî ew jî wek dibû wek îşaretekê. Navbera me û Reqayê ana nêzî 45 50 kîlometreyî. Hêdiyê zaten ez dixwazim destpêkê disa xet ji berêvka de em ê lê herin. Êrîşên DAIŞ li ser cîh û mewziyên YPG'ê dewam dikin lê roj bi roj YPG pêş dikeve li milî Reqa bi piştgiriya hêzên Koalîsyona Navnetewî bi rêya êrîşên ezmanî lê hîn şerê giran dest pê nekiriye ew jî şerê rizgarkirina paytexta DAIŞ El Reqa. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.